Ber bi Qamişloyê çîn, diyar e ku evroke 15 Gulanê roja zimanê Kurdî ye. Di vê rojê de em wekî Kurd vê cejnê digêrîn û dîsan jî pertûkan bi zimanê Kurdî pêşkêşî hevdu dikin ji bo yekê ku zêdetir parastinê li ser zimanê xwe yê Kurdî bikin. Diyar e ku li Qamişloyê mêvanekê me heye bi navê Mehmûd Haco ku şarezayê ziman û dîsan jî berdevkê xwendingehan li Bakur û Rojhilata Sûriyeyê. Belê berêz Mihemed dema te baş bîtin Roja Zimanê Kurdî li te û li tevaya Kurdan pîroz bîtin. Ez ê destpêkê wê pisyarê ji te bikem aya em Kurd çend şiyayîne zimanê Kurdî heta ku vê çirkeyê biparêzîn? Destpêkê dem baş bo te û hemû temaşevanê xwe re jî. Cejna Zimanê Kurdî ji hemû gelê Kurd li çar perçeyê Kurdistanê dikin. Em hêvîdar in ku sal pir bi ser serkeftinên mezin ji bo zimanê Kurdî bê destxistin. Rastî jî mixabin em gelê Kurd em dora xwe dibînin ku tenê roja 15 Gulanê têkiliyên wan zêde bi zimanê Kurdî re çêbibin demkî ye. Mixabin ew ji bo ku zimanek îro li ser asta Kurdistanî bibe zimanekî fermî, pêwîst e ku ev ziman bibe zimanekî bazarê, zimanekî di hemû sazî û dezgehan ve bê nivîsandin, bê xwendin. Eleqederekî gel dibe pir mezin zimanî re hebe. Îro li Rojavayê Kurdistanê em dikarin bêjin gavên pir mezin ji bo pêşxistina zimanê Kurdî hatiye avêtin. Lê hîn jî ji bo fermiyeta wê, ji bo bikarxistazî û dezgehen weke zimanê yekem di Rojavayê Kurdistanê de bê bikaranîn, gavên vî rengî hîn jî têne meşandine. Tişta ku pêwîst e ku gelê Kurd ser asta cîhanê bike û ser asta Kurdistanî jî bike, em çi dibe bila bibe, dijmin her xwestiye Kurdan tune bike, dijmin her xwestiye di riya çand û zimanê Kurdî tiştekî dîroka Kurdan nehêle. Lê xwedîderketina li zimanê Kurdî ne tenê ji bo 15 Gulanê her roja me wê wê wateyê dide ku em bikaribin hebûna gelê Kurd, hebûna dîroka xwe, hebûna çanda xwe biparêzin. Mafê her Kurdekî heye ku xwedî li erkê xwe derkeve. Ez bawer dikim xwedî derketina zimanê Kurdî erkê her Kurdekî ji heft salî bigire heta 70 salî. Tenê ji bo sînoran, dezgeh û saziyên perwerdê re û saziyên ziman re zimanê Kurdî dibe neyê eleqederkirin. Tenê sînordarkirina pêşxistina asta zimanê Kurdî, perwerdeya bi zimanê Kurdî ji bo van saziyan tenê ez bawer dikim wê şaş bimîne. Dibe her Kurd çi Bakur, çi Başûr, Rojava, Rojhilat bi çi zaravayî dibe bila bibe pêşxistina zimanê Kurdî gaveke pir girîng ji bo xwe wekî mercekî esas bingeh bigire û li gorî wê gavan bavêje. Baş e, baş e. Berz Mihemed te behsa pêşêxistina zimanê Kurdiyê kir û te behsa wê yekê kir te gotî bila bi tenê li 15 Gulanê li bîra me neyêtin ku roja pêşxistina zimanê Kurdî an jî bêjîn roja zimanê Kurdî. Aya tu nabînî ku 15 Gulanê jî ew jî weke pêşêxistineke dîsan jî weke bêjîn parastineke zimanê Kurdî ye ji bo yekê ku zêdetir li bîra wan Kurdan bihê taybetî jî evên ku Li jêr hindek deselata ku nikarin bi zimanê xwe yê kurdî baxivin. Aya tu nabînî ev roje jî geleka giring e. Taybetî jî eger em behsî Bakurê Kurdistanê bikin. Çimkî li Bakurê Kurdistanê gelek pirsgirêka zimanê kurdî heye. Yanî eger kesek li ser cadeyê bi zimanê kurdî baxivîtin yanî dibît ku bihête sizadan. Ji bilî wê yekê jî yanî rojhelatê jî heman babet heye. Lê ji ber ku em behsa wê yekê bikin ku hukmê zatî Başûrê Kurdistanê wergirtiye bi hukmê wê yekê jî ku piştî sala 2011 Bakur û Rojhilata Sûriyeyê jî şiyaye piçekî pereyê bi zimanê Kurdî bidin. Aya tu nabînî ev roje jî gelek giring e bi taybetî jî bi wan her du parçeyên ku gelek bi zorî zimanê Kurdî li wê rê de pê têde axiftin û dîsan jî gelek zimaneke ku çavdêrî ser têde kirin eger tu bi wî zimanê baxivî dî heye sizadan. Baş e em ji xwe wê yekê dibêjin yanî heta em wê pênaseyê didine roja 15 Gulanê. Çawa ku Newroz ji bona gelê Kurd wekî sersal e, 15 Gulanê jî ji bona gelê Kurd sersala duyemîn e, Newroza duyemîn e. Wateyekî wê gelekî girîng heye ji 15 Gulanê ji bona bîrxistin ji bo gelê Kurd him jî ji bo desthilatdarên ku Kurdistan dagir kirine ku gelê Kurd rojek ji bo xwe diyar kiriye ev roj bi bîrxistine ku di vê rojê de xwedî derketina li asta zimanê Kurdî pir gav têne avêtin. Lê daxwaza me çi ye wekî him xebatkarekî ziman him wekî saziya zimanê Kurdî li Rojavayê Kurdistanê daxwaza me ev e ku li her çar perçeyê Kurdistanê xwedî derketin û hizrandin û. Çawa ji bo 15 Gulanê hebe divê hemû rojên me ji bo zimanê Kurdî vî rengî hebe. Ji xwe tişta ku te jî anî ser ziman Bakurê Kurdistanê em dibînin yanî hate destnîşankirina 20 mamosteyan ji bo 25 milyon Kurd li Bakurê Kurdistanê ev neheqiyeke sûcekî pir mezin e li hemberî gelê me yê Bakurê Kurdistanê û li Rojhilatê Kurdistanê jî em dibînin çawa kesên ku bi tîpên Kurdî heger bi zaravayeke soranî li Bakurê li Rojhilatê Kurdistanê têne axaftin cezaya darvekirinê ji bo wan kesan tê derbaskirin. Ez tim wê dibêjin, em dibêjin heger çi gelekî ji bilî gelê Kurd ba ev qas qirkirin, ev qasî desthilatdar bi ser gelê Kurd de hatine, bi hezaran mamosteyên me xistine zindanan e, bi hezaran xebatkarê zimanê Kurdî xistine zindanan e. Hişmendiya her çar perçeyê Kurdistanê aliyê desthilatdariyê yek e dema ku mijar dibe Kurd û Kurdistanî. Wê wê tune ku nikaribe ew qasî berxwedanî bikira. Ji bo jî gelê Kurd heta roja îro gelekî berxwedanî kirin, gelekî destkeftiyên pir mezin bi dest xistine ser asta Kurdistanê giştî jî. Lê pêwîst e hîn jî em gavan bavêjin ji bo ku em bikaribin wan desthilatdara bînin ser riya rast ku em hebin yanî. Ji ber ku îro desthilatdar dixwazin di riya zimanê Kurdî çanda gelê Kurd rakin. Yanî tişta ku li Bakurê Kurdistanê dixwazin bibêjim yanî tenê bi saetan em ê nikaribin mafê Kurdan bi saetan zimanê Kurdî biparêzin. Pêwîst e ku zimanê Kurdî li Bakurê Kurdistanê jî wekî zimanekî sereke, wekî destûra bingehîn ya Tirkiyê de bê ferzkirin. Çawa ku îro Rojavayê Kurdistanê zimanê Kurdî, Erebî, Suryanî fermî ye, pêwîst e ku li ser asta Bakurê Kurdistanê vî rengî bikin. Yanî daxwaza me wekî gelê Kurd, wekî li ser asta Kurdistanî ku em jî wekî her netewekî zimanê me li sazî û dezgehên fermî di navnetewî de bê pêşxistin. Çimkî zimanê me ewqasî dewlemend e, xwedî çandek e, xwedî dewlemend e, wêjevanê gelekî dewlemend e. Ji bo wê jî pêwîst e ku em bikaribin gavên pir mezin bavêjin, di 15 Gulanê de soza xwe nû dikin ku soza xwe nû dikin û girêdana xwe bi zimanê Kurdî re nû dikin ku em ê ser rêça gelek rewşenbîr weke Mîr Celadet Bedirxan, weke Melayê Cizîrî, Ehmedê Xanî, Feqî Taran bi dehan Kesên wêjevanên me hene pêwîst e ku em li ser rêka wan bişopînin. Em zimanê Kurdî ne tenê di dibistana de sînordar jî bikin. Rast e te anî ser ziman li Bakurê Kurdistanê heta niha jî dema ku yek bi axaftina Kurdî di malê de yan jî cadeyan de yan ku sazî dezgehên fermî de bike ceza têne birîn, derbarê wan de girtin heye. Ev siyaset li Rojavayê Kurdistanê jî beriya 2011 hate meşandin. Lê pêwîst e em neçarîn yanî dijminekî mafê me nas nake, dijminekî gelê Kurd nas nake, dijminekî her tim xwestiye me ya zimanê Kurdî de em ê jî wekî gelê Kurd tekoşînek pir mezin hatiye meşandin ji bona me 15 Gulanê pêwîst e ku em bi coşekî hîn meztir pîroz bikin jî û xwedî lê derkevin. Belê. Baris Mihemed, ez ê behsa wê yekê jî kim ku niha de rewşa zimanê Kurdî li Rojavayê Kurdistanê bi çi şêwazekê ku piştî 2011 yanî bûye zimanekî fermî. Çi awayekî niha de parastin li ser zimanê Kurdî tê kirin dîsan jî rewşa wî zêdetir ber bi başiyê diçît yan jî ber bi xirabiyê diçît. Dîsan jî yanî em behsa wê yekê bikin ku Ev e kêmtirî yan jî bijîn nêzîkî deh salan e ku zimanê Kurdî li Bakur û Rojhilata Sûriyeyê bûye zimanekê fermî. Aya xelkî çend karîgeriya vê çendê dîtiye li Bakur û Rojhilata Sûriyeyê? Zimanê Kurdî şiyaye biçîte di nava dilê xelkî de, şiyaye biçîte di nava mêşkê xelkî de. Zimanê Kurdî li Rojavayê Kurdistanê şiyaye bibîte cihê hizirkirina xelkî ji ber ku em hemî jî dizanîn yanî her gava te şiya hizir bi zimanekî bikê kewate tu wî zimanê de gelekî yê başî yê perfect ê aya zimanê Kurdî şiya vê karîgeriyê biketin piştî ku zimanê Kurdî bûye zimanekî fermî li Bakur û Rojhilata Sûriyeyê? Destxweşiyê bo vê pirsa te dikim pirsekî gelekî xweş e û cûre ye jî. Dema bersiva pirsê didin carna em em kêfxweş dibin carna xemgîn jî dibin. Lê ez dixwazim ji bo temaşevanê we jî bi bîr bixînim ku Saziya Zimanê Kurdî li Rojavayê Kurdistanê 2006 de hatiye avakirin yekem konferansa xwe li dar xist. Lê 2011 êdî bi awayekî fermî dikariba karê xwe vekirî li hemû herêmên Bakur û Rojhilatê Sûriyê di nava wê de Rojava de bide meşandin. Ana zimanê Kurdî rastî jî li Rojavayê Kurdistanê hemû sîstema xwendinê hemû gelê Kurd li vê rekê bi zimanê xwe Kurdî dixwînin. Ji refên seretayî, navîn, amadahî hetanî bekelorya, zanîgeh, majistêr heta em dikarin bi zimanê Kurdî di asta majistêr de li Rojavayê Kurdistanê tê dayîn. Xwe zanîgehê me jî li vê rekê Rojavayê Kurdistanê hene babetên zimanê Kurdî bi pêş dixînin. Lê ji bo girêdana yanî li gorî şoreşa Rojavayê Kurdistanê li gorî berxwedanî bedelê hatiye meşandin ew xwedî derketina li zimanê Kurdî ne li gorî asta ku tê xwestin e. Mixabin jî. Ev jî mijareke rexnedayînê ye ji ber ku heta niha jî beşek ji civaka me Kurd hene li Rojavayê Kurdistanê zarokên xwe naşînin dibistanê zimanê Kurdî. Ev jî mijarekî nebawerî ye. Dema ku kesekî baweriya bi xwe neyne, baweriya bi zimanê Kurdî neyne, bi tirs e ku heger bikaribin ka çarenûsa wê demê pêş çawa be. Ew jî her tim em dixwazin heger baweriya civakekê hebe dibe ku destpêkê li serî de bi zimanê wî hebe. Yanî ji bo jî pêwîst e ku her kes baweriya destpêkê bi zimanê xwe bîne û li gorî wê jî li zarokên xwe li hemû rojnameyê Kurdistanê biçine dibistanên rêveberiya xweser ku ev dibistanê me rastî jî ji bona pêşxistina zimanê kurdî bûye lêvegerekî pir bingehe. Di heman demê de li gorî pirsa te li gorî nava civakê bazarê de Gavên pêşketî hatine avêtine ne li gorî asta ku tê xwestine. Hîn jî em dixwazin di nava civakê de zimanê kurdî bibe zimanekî bazarê. Tenê weke ku min got di dibistana de, di saziya zimanê kurdî de, di destaya perwerdê de cî nebe. Dibe ku bibe zimanê malê her kesekî. Mijara hinekî gelê me yê Bakurê Bakur û Rojhilatê Sûriyê yan ku Rojavayê Kurdistanê tenê ev e ku hinekî mijara îtîrafa navnetewî bi zimanê kurdî nehat. Ev dibe netirsiyek ji bo pêşxistina zimanê Kurdî li Rojavayê Kurdistanê lê rûxmî hemû van hewldanên ku heyî li ser erdê dîsa jî bi hezaran li Bakur û Rojhilatê Sûriyê zarokên Kurd bi zimanê xwe dixwînin heta asta macistêr bi zimanê xwe dixwînin xwedî derketinek heye lê bê li gor bedela ku berxwedanê ya şoreşa Rojava derketiye dibe ast hîn pêşketî be di mijara ez dixwazim vê Mijarekî wekî rexne ye jî wekî di sazî û dezgehên me de jî hin zimanê kurdî li gorî asta tê xwestin pêş neketiye. Hin saziyên me hene jî ku biryarên xwe hîn jî bi zimanê erebî tenê têne nivîsandin, ragihandinên me hîn beşekî tenê bi zimanê erebî têne nivîsandin. Hewldanên me vî rengî jî heye ku demê pêş zimanê kurdî jî li kêlek zimanê erebî ye. Li ser asta Bakur û Rojhilatê Sûriyê pêş bikeve. Yanî rêveberiya xweser girîngiyê dide mijarê perwerdeya bi zimanê kurdî lê pêwîst e hin qat gavên mezin jî ji bo aliyê civakê û ji aliyê gel ve bê avêtin. Pêwîst e ku gelê me Rojavayê Kurdistanê beriya her tiştî baweriyê bi vê sîstema vê rêveberiya me bi vê zimanê xwe bînin da ku bikaribe zarokan bi cih mezin jî bişine van dibistana. Em karê ser vê yekê jî dikin. Li gorî ez dixwazim çawa bibêjim Yanî li gorî tê xwestin şoreşa Rojavayê Kurdistanê ziman pêş ketiye lê hîn jî gavên mezintir lazim bên avêtin. Rêveberiya Xweser hêviyê me ev saziya zimanê Kurdî jî di hemû biryarên xwe de zimanê Kurdî bi kar bîne. Ne ku weke zimanekî paşguhî tê xistine. Yanî ev jî hîn kêmaniyekî ji sazî û dezgehên Rêveberiya Xweser de hîn heye. Baş e. Baris Mihemed ez ê dawî pirsiyar ji te bikim û ez dixwazim tu bi kurtî bersiva min bidey. Ew xebatên ku di nava Bakur û Rojhilata Sûriyeyê û dîsan jî Başûrê Kurdistanê ku hatine kirin ji bo yekê ku zimanê Kurdî bibîte zimanekî fermî. Aya bi heman rêk Bakurê Kurdistanê û dîsan jî Rojhilata Kurdistanê dikarin heman rêk bi kar bînin ji bo yekê ku zimanê Kurdî bibîte zimanekî fermî eger tu bişî gelek gelekî bi kurtî ji ber ku zimanê me bibûre ji ber ku demê me gelek nemaye. Yanî rast e mafê her hewldanên Bakur hewldanên Rojavayê Kurdistanê Başûrê Kurdistanê ji bo standardkirin û fermîkirina zimanê Kurdî gavên pir mezin hate avêtin lê Bakur û Bakurê Kurdistanê û Rojhilatê Kurdistanê jî dikarin pêwendiyên li ser asta Kurdistanî dema pêş bikeve di mijara xebatê ziman de wê bibe zextek li ser hêzên navnetewî bi taybet jî UNICEF ya ku bikaribe zimanê Kurdî ne tenê Başûr û Rojava li hemû Kurdistanê bibe zimanekî fermî ev jî pêwîst e ku têkiliya Başûr û Bakur Rojhilat û Rojavayê Kurdistanê bi hev re hebe di ser asta pêşxistina zimanê Kurdî. Baş e, gelek spas bo te Mihemed Hacî weke şarezayê zimanê û dîsan jî berdevkê xwendingehan li Bakur û Rojhilata Sûriyeyê yan jî bijîn Rojavayê Kurdistanê gel me de bû gelek gelek spas destên te xweş bin.